Li gor xelkê ez kî me? Hin dibêjin Yohanayê Amadkar, hin dibêjin Îlyas e û hinek din jî dibêjin yek ji pêxemberên berê dîsa rabûye. Lê hûn? Hûn dibêjin ez kî me? Tu Mesîhê Xwedê yî. Vê ji kesî re nebêjin. Divê kurê mirov gelek cefayê bikişêne, were kuştin û roja sisiyan ji nav miriyan rabe.